Çi hêviyên wan bo paşerojê hene li ser desthilata nû ku Sûriyê birêve dibin. Ez ê digel Berêz Farûq Hecî Mistefa rojnamevan û rêvebera rêkxistina Berçav ku digel me de ez ê behs bikim. Berêz Farûq tu gelek gelek xweşhal im tu ew rike digel me de yî. Berî nûke jî min got ez ê vê lê jî bêjim. Nizam bêjîn derbasbûna salekê pîroz bit yan bo Kurda ew pîrozkirine hind tiştekê taybet nîne çimkî rewş wisa nîne. Bi rastî rojeke pîroz e. Rojeke pîroz e em ji nîzamê Be'es xelas bûn. Em ji ev nîzamê hanî ku bîtirî nîv qirnekî û bi rastî jî ev yanî qewmî û ensiriyet û şofîniyeta hane li cem vê nîzamê û eqliyê vê nîzamê hîşt ku hin yanî qewanîn û û temîm û biryarên hane ku tersî yanî mafên Kurda derkevin. Bi guhartina navên gundan in, qedexekirina navên me bûn, kaşkirina yanî nufûs û cinsiya a Kurdên Sûriyê bûn. Ya ji destî hatî kir. A çi karibû kir. Ew bi xwe ne Beşar el Esed û Hafiz el Esed bû. Ev ez qala zihniya Eqliyet. Eqliyeta Be'sê behs dikim û eqliyet çimkî yanî ev nîzama nîzamî em bî qewmiya erebî yanî di wî nîzamî de bû. Qewmiya erebî mamosta. Qewmiya erebî. Ez piştî hingê paş bême ser axivî. Qewmiya erebî nuke navê wek nav Be'es nema bes qewmiya erebî vê salê de. Hîn erobiya siyasî heye. Heft sala derbas bî hemî wisa bî. Tabî. Û niha zêdetir. Yanî niha meselen hemêz xelkên ê Beşar el Esed. Rast e rejîmê tersî me diçû lê ti cara di navbera xelkî Kurd û xelkî Ereb ev yanî sîfet û hicûm û ew di navbera vî xelkî de tune bû. Tenê 2000 û yanî çara de ev tişta hate çêkirin ku wexta te dî Mersela em vê re dibêjin yanî întîfada Qamişlî û ehdas Qamişlî yan şoreşa a Rojava 2004 de di fitrakê bû dorê di mehakî bû piştra sekinî. Tim di navbera me û rejîmê de bû. Niha niha vê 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 demî a diho ev muzahiratê hane çêbûyî hemû muzahiratê dijî yanî xelkê Kurd bûn. Û ev hemêz xelkên ê şerع yanî hadîna şerع hadîna ev hikûmetê ne ew ya dijmantiya me dike bîtirî rejîmê. Berê rejîmê dijmin dijmantiya me dikir bîtirî xelkê xelkê ji xwe re yên tedexul nedikir. Ev xelk jî digele. Niha xelk dijmantiya me dike. Niha xelk xebera me re dibêje. Niha xelk me tehdîd dike. Niha xelk yanî sîfet û ne'tên pîs li me dike. Sandiqên boyê re dike. Nizam em kînga em boya çi bû nizanim bes yanî ev rewş rewşek xerab e. Yanî em çawa kê vî xelkî re be çimkî niha xelk bi hev re diîşê. Ev xelka te roj bi roj yanî tu wî defş dikî, tu gêr dikî, tîca yanî li ber ku dijmantiya Kurda û Ereba zêde bibe. Bes mamosta nika reng el vêrî jî meselen xelk bêjit 50 salê serdema Be's û rejîma Beşar Esedî û babê wî Hafiz Esedî tiştekî wisa nebî Kurda hêzeka xwe hebit welew Hesedê bi her şêweyekî hebit qurbanî dayîne digel aliyê diyêt Kurdî hemiyê nuke Kurd hêzek in desthilata nuke bi vêt nevêt vêt rêk kevit gel danûstan heye rêkeftineke bi nevî dehê adarê heye. Ê baş e evel kî ve û ava tu jî dibêjî li kî ve meselen ev dijatî kirin û xelk digele û. Yanî tiştê hanî ku tê xuyakirin û yanî kî kî dixwaze jî yanî şirove bike û yan pêkeve bira pêkeve di nêv xelkê Kurd de ev dijmantiya tune ye. Dijmantî tijayê Ereba tune ye. Di nav xelkê Ereba de ne Ereb ne hemû teban ev hemêz yanî hemêz xelkên ê hadîna a hikûmeta ne. Ew ya dijmantiya me dike. Ew ya dijmantiya Kurda dike. Dijmantiya netewa Kurda dike. Ne dijmantiya Qesedê tenê dike. Ne rast e ev. Wek netewe dijmintiya Kurda dike. Wek netewe, wek ew înfîsaliyîn û nizam çî. Yanî yekî ku mafê xwe bixwaze dibe înfîsalî. Yanî niha belkî ez înfîsalî me. Tevî ku werqas eleqetê me û werqas yanî em têkildar û hema dihûrî me daxuyanek derxist em ne qala yanî em qala mafên xelkê xwe dikine. Daxuyaniya we çi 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 gotibî mamoste? Me tabê me got ino yanî Yanî nerazîbûna me li vî werî vî rewşê heye. Ev saleke derbas bû nikanibû. Yanî keyseke mezin bû, firseteke mezin bû ji vê hikûmeta a nira. Nikaribû ew keysa ew bikira. Mafên mirova heta niha yanî diçe tê pêkirin. Mafên hindik mileta tê pêkirin. Çarak ji doza Kurdî re tune. Çarak doza Kurdî re tune û bilfiil jî ev yanî dewletên wan e ku yanî ax û erdê Sûriyê yanî tê de yanî îhtîlal kirine. Bîtirî wê hema em me li ser hindirî yanî me rekiz kir me qala Îsraîl û Tirkiye û Rûsya û yan Emrîka me qal nekir. Ino tiştê hanê li hindir çêbûyî. Heta niha kehrebe kehreba çêbûyî yanî sehrê kehrebe sehra nîzamî rejîma Beşar el Esed edaf edaf bîtir e. Ev kehrebe. Heta niha rêk çênebûne. Heta niha ev salek e. Û tu bi xwe jî dibêje dibê 26 milyar yanî bi xwe di kongra dibêje yanî Ehmed Şerah dibêje dibê 26 milyar dolar yanî kete sandiqa me. Teyb ka 26 yanî milyar dolar û heta niha xelk gazinca dike te jî niha rapor çêkir. Tiştekî tiştekî dijî heye. Renge nûke mesela ew ê te jî gotîn hadîne û ev ê Aîdê Ehmed Şer'î ne vê jî bikin. Heta eger Kurd jî bêjin. Bêjin ma eve 50 sala wêranî hebûye, her tiştek xirab bûye, 13 14 sala şer dîsa jî xirabtir lê kiriye. Salekê de ma dê şên çi bikin? Na na ne salekê de salekê de tê xuyakirin salekê de tê wê emeliya întîqalî vê re dibêjin yanî wan destekên hane ku kê tu pê bilfe yanî Bi rastî jî guhartineke ava bike. Ew tê de nede. Ew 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 tune ye. Yanî ew ew aliyatana ew yanî hacetên hane ku tu pê rejîmekê biguherî tune ye. Heta niha tu umdî tune, tu xuya tune. Yanî tu nikarî bibîjî tu heta niha tariyê de yî. Tu nikarî jî bêjî sibeh hat. Çimkî yanî ev emeliya hane çêkirî heta niha ez bibê pirs kim. Çend yanî wezîrekî Kurd heye Eslê xwe Kurd e, ji Cindêrs e, ji Efrînê ye, li Şam rûniştê û akademîkî Kurd e, yanî wezîrê terbiya ye. Çend Kurd heta niha mudîr û mudîr am û wekîl wezîr û û muwezifîn di vê hikûmetê de heye. Yanî bi rastî ser ser pêçiya tê hesîn. Hema tu bijî nîne. Nîne. Nîne, bi rastî jî nîne. Çend karmend û wek mudara û û serok qisim û serok parçeyên di di serokatiya Sûriyê de heye yan di wezareta xariciyê de heye. Çend sefîr, çend konsil, çend karmend heta niha tiştek tune ye. Heta niha dibistanên me û şadên xelkê me û û tilabê me hane ku darin heta niha bê umdî ne. Nizanin wa îtîraf bi we şada bivê lê nebe. Îtîraf wa bi we xwendinê bivê lê nebe. Heta niha xelkê me ne bi serbest jî darê Şamê bi rastî ji te re bêjim. Rokê re qut dibe 48 saeta, rokê vedibe, rokê tê ew kirin. Ev yani ev karên hane ku bûyî ne karê hane ku tu umdiyakê umdiyakê li ser ava bikî û bibêjî ino pêşerojek xweş te ye. Def me jî dibêjin xiyare ji tîtkiyê diyar e mamosta. Heker baş bi temal Destpêka rojê baş e. Dîmenên berî nûke jî me dîtin eger dîsa jî bîne ser ekranê. Ev dîmenên nûke jî mamosta Farûq tu jî bibînî. Ev dîmenên nûkeyên rastewxwe ne. Li Şama paytexta Sûriyê dîsa xelek hatîne bo pîrozkirina evê rojê derbasbûna salekê bi ser ji navçûna rejîma Beşar Esedî. Mamosta Farûq ev axivina tu dibêjî ya Kurda ye. Ev xelkê hatîne ahenga digêrin keyfa wan nehatiye. Pêkhateyê dî jî eynen yanî hêviya wan nîne paşa roja Sûriyê yan jî ew razî ne meselen ew ê pêkhate û ev ê bi taybetî jî aîdî Ehmed Şer'î bit razî ne. Ez te re ser suret ez te re ser suret bêjim pêkhateyê dîne niha dên hêlekî. Ev suret. Ez yanî nizam ku li cem we arşîvê de ye tune. Suretî hîro ji hîro berî salekê. Daxe û sûretî niha daxe û xelkê bi hevdu re mîzîn bike. Çi qasa paş de ketiye. Yanî serokî dewleta Sûrî yanî serokî ev hikûmeta mueqet ew yanî silta mueqet serok Ehmed Şerah bi xwe bi zimanê xwe roja di diya piştî xezal xezal got milet ji bakur heta başûr ji rojhilat heta rojava dakevin şar'ê. Ev bang yanî îstîcaba banga a Ehmed Şerh a serok e. Tu heştî me yanî saleke berê. Ev ev saleke berê. Ev erşîf e. Tekê alayê sor heye. Ev ev ya sibe ye heta na alem pê nehesiye. Bes de here esr û ew ê binêr alem hemû derket û û Emewiyîn tijî bû dinya texle bû heta yanî mubaşereten Qamişlo me yanî xelkê me çû ew tîmsala yanî Basil ew kir anha jî tu miqarne bikî alem yanî omdî nemaye. Ne eno em qala Kurda tenê dikim û ne ez qala Drûza jî dikim û ne ez qala Elawiya dikim. Ez qala Sinniyê Şamê dikim. Ez qala Sinniyê Heleb dikim. Heta niha Sinniyê Heleb û heta yanî vê lehzeyê û ê Şamê ve jin û û ew here bine Beyrût tijî ye. Beyrût tijî ye ji Sinniya ne ji Elewiya ha. Ca te behsê Sinniya kir ji bilî Elewiya ji bilî Drûziya ji bilî me Kurda. Behs behsa Umewiya ye. Dewleta Umewî ava. Evê evê bi xwe heta çi rade ew hizre bû xelkî çêkir. Bi rastî jî evana li bere dewletekê bû taîfekê, bû grûpekî dirust kin. Ne bû hemî pêkhateyê di Sûriyê de dijîn. Bi rastî ez ser şorekê bikim. Berî 25 sala miselselekî Sûriyê derket fincan, fincan û dem. Yanî ew fîncana axûnê. Ew ya fîncan yanî di dîrokê de fîncana Kurda ye a dewrêşê Evdî ye. Ne a a Bedû ye, ne a yanî a Ereban e. Wana çimkî Bedû dîroka xwe tinê. Rabû fîncana dem pê dîrokek ji wan re çêkir. Ev yanî Ehmed Şera û ev hikûmetan ne pê yanî îmtîdadekî dîrokî li ser Îslamê ji xwe re ava kir. Mesela Umewiya. Yanî ev Cam El Umewî kenîsa Bîzantiya ye. Ev Cam El Umewî. Yanî em mîsal bînin. Ev ya yanî pê xelfiyak yanî yanî piştekî merîfî, siyasî, îdeolojî pê ava kir pê xelk hêviyê xwe yanî li ser ava bike. Lê tiştekî wa tune ye. Benî Umeyye û nizam çîk û çîk. Yanî ti cara me nebîstî. Tevî ku dîrokeke Sûriyê ye tabî. Yanî Umewî hatine Şamê ye. Yanî xelk gişkî pê îhtîsas dike. Û ez jî Sinnî me û Ehmed Şerî Sinnî ye û ti mişkeleyê me vê meseleyê re tune ye ku kê ew bibe. Lê ev yanî têxistina diyanetê û seqafet û çand û dîroka diyanetê bi avakirina dewletê re mutenaqid e. Yanî Ewropiyan xwe jî xelas kir û pir dewlet hene xwe niha jî xelas dikin. Heta Ez kurtî mamosta nûke piştgiriya Amerîkayê jî heye. Yani Donald Trumpê heta gotiye Îsraîlê jî carê ev e nûke bi dilê min e ev siyaseta Ehmed Şerh ser. Niha bi rastî ez ji te re bêjim min diho ji çimkî Tom Thomas Barak yanî me axaftinên wî guhdarî kirin. Ez heta vê lehzê Ez teheddî ey alem û ey mufekkir siyasî, ey muhellel û heta cihazê îstîxbaratî tu nizane ino ev biryara hane a kûr a a Emrîkî tu nizanî çi çi dixwazin û çi pêşerojê re dikin. Ez niha berî werim berî werim ji min re vîdeoyek hat. Vîdeoyek hat ew vîdeoya dibêje dibê bel esl mabênê Îsraîliya û Emrîkiya ve yanî îtîfaqek heye Emrîkî, Îsraîlî naxwazin Sûriye Emrîkî tê de qewim bin. Dixwazin ew bibin qewim. Çimkî yani îstîxbaratê wan qewin in. Rast e ev teqrîr û rapor darin çimkî ez niha ji te re bêjim. Emrîka dê nêlekî. Emrîka dê nêlekî. Brîtanya yanî Îngilîz. Îngilîz roja yekem li Der'ek wexta şoreş ew bû îstîxbaratê wan lê hebûn. Û roja yekem berî hemû îstîxbaratê alemê Îngilîz lê hebû. Û ê piştgiriya qesir dikin ha dîsa Îngilîz e. Çimkî ev Sûriye naxwazin ku fewdak tê de were çêkirin. Ev piştgiriya ji bo îstîqrarê ye. Ne ji bo hezkirin û nehezkirina. Gelek spas. Birêz Farûq Hecî Mistefa rojnamevan û rêveber rêkxistina berçavên gel me de bûn. Gelek gelek spas bû. Her bijî.